Koçberên ku ji girava Lesbos diçin ser xaka sereke ya Yûnistanê, pesnê kesên xwebexş didin ku alîkariya wan kirin û wan jî ji aliyê xwe ve bersiva wan dan ji qeraxa deryayê ve. Komeka biçûk ji çalakvan, karkerên alîkarî, pizîşk û hemwelatiyê normal kar kirin ji bo dagirtina cihên vala di şiyanên dewletê de bi danûstandina bi krîzê re. Xwebexş ji seranserî cîhanê hebûn lê xelkê Yûnanistanê jî gelek bersiv da. Neamadebûna gel û neamadebûna welatî ji bo ragirtina wê qeyranê bi rastî bi xwe amadebûnek mezin nîşan dide. Belê ew ne paradoks e ji ber ku gel ji zehmetiyan tê digehe. Tenê berî neh mehan Yûnanistan li ser qeraxa têkçûna aborî bû. Rêzên dirêj li ser maşînên wergirtina pereyan bûn berî derketina bi tirs ji çarçoweya Euro. Li gel xwepêşandan û encamên referandomê, Serokwezîr Alexis Tsipras erê kir li ser plana rizgarkirinê ya nû ji aliyê Yekîtiya Ewropî ve li beramber kêmxerckirinên bêhtir. Rexnegir dibêjin vê yekê ew bêhêz hişt di guftûgoyên Brukselê de li dor krîza koçberan. The minute that happened, Tsipras lost all. Dema ku ew çêbû, Tsiprasê hemû hêza xwe ya bazarê bezir kir. Vê ca tiştê ku ev niha dike, tikaya harîkariyê ye bi hêviya ku saziyên Yekîtiya Ewropa pê bihesîn. Lê ta vê gavê Yekîtiya Ewropî red dike danê dawiyê pereyên rizgarkirinê bide û qerzan gotûbêj bike ta ku çaksaziyên bêhtir bibîne di taks û mûçeyan de. Axaftinên herî dawî roja Yekşemê di navbera Yûnanistan û qerzdarên wê de bê rêkeftin encam dan û dê hefteya bê berdewam bin. Hin nîşan hene ku piştgirî bibe bi Esîna re. Et donc il faut aussi un peu de compréhension. Me her wiha pêwistî tê bigihîn li rewşa Yûnanistanê, ku heman deman de ji rewşa aborî, teksan û pêwistiya mayîna penaberan dide û distîne. Tiştekî tevlîhev e. Yekîtiya Ewropî 782 milyon dolar terxan kirin ji bo krîza koçberan, piraniya wan bo Yûnanistanê diçin. Yûnanistan xwe amade dike ji bo mîvandariya bi hezaran şarezayên Ewropî yên koçberiyê ji bo alîkar bin di cîbecîkirina rêkeftina li gel Enqera ku banga vegerandina hemî kesên nû hatî bo Tirkiyê dike. Lê rêxistinên mezin ên alîkariyê di nav de jî Ajansa Neteweyên Yekgirtî ya Penaberan karmendên xwe ji giravê kişandin û gotin ew red dikin ku tevlî operasyona derxistina bi koma koçberan bibin li gor ku tînin ziman. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.